بەهۆریا مدە ڕەوان نازاڕۆکە و gelek bûyerê dîniyê bin pêkirnê me fê mirov hatine kirin sebebeke wê heye. Yek jê PKK ji roja roj de zaroka bi zorê dibe nav refê xwe. Îş sala ji destpêka notî ve dest pêkirine ev berdewamiya siyaseta PKK yek. Ya diduwa em dizanin Kursana Sûrî zêdetirî sal û nîve danûstanê Kurdî birêve diçin. û PKK naxwaze ev danûstanin serkeftî bin. û ev yanî ev ciwanê şoreşger tevgera wan nake hedefeke esasî jê ew ev danûstanê Kurdî bisekinin. û em dizanin bi rastî gelekî xirab e got berdewam nebin ji ber ne ji ber cewendiyê Kurdaye îro danûstandin berdewam nebin. Wekim got hejmarek mezin di nav PYD û partiyê derdora wê hene PKK vegrêdayîne û siyaseta PKK berdewam dikin di Kurdistana Sûrî de. Hêviya me ew e bi rastî di nav Kurdê Sûrî de di nav îdarê de kesin xwe bicivênin yê dijî vê siyasetê siyaseta dijî bercewendiyê Kurdê Sûrî. Tiştê Kursana Sûrî dibe ne ji ber cewendiyê Kurdê Sûriye şewtanina mektebê partiya encûmanê revana zaroka leşkeriya neçarî gelek tiştê dîbin pêkirnê mafê mirovayê têne kirin revana xelkê işkencê di zindanê wat bin ev ne ji ber cewendiyê Kurdê Sûriye em hêvî dikin kesin û hene jî hejmarek xelkê heye nerazîne di nav PYD û di nav îdarê de em hêvî dikin pêşa roj ew ser bikevin heta îro xuyatî hêzê di nav PKK de ew serketîne di îdarê de û di nav PYD de em hêvî dikin rojekê werê guhertin. وسایە ینی سەبەبەکە ئەساسی ینی حجەتا ترکە دەرباسبوونا و عەفرینێ و سەرێکانیێ ئەوە گۆ PKK لە هەرێمەیە PKK ئیدارەی برێڤە دبێ و ئەف سەبەبەکە ئەساسی یا ترکایە بەهۆریا مدە سەبەب نەدی هەنە گۆ ترک دەرباس و بە هەردوو هەرێمێ هابوو بەس ئەمژی ڤە حجەتە تخنە دەستێ ترکادە و ji ber lojî ne ji ber cewendiyê Kurdaye ev tevgera xortê şoreşvan û PKK li herêmê dike bes PKK çûye ku derê dixwaze li wê de bimêne û ew bibe desthilat û ne hazir e jêra desthilatê hevpar bike. Wekim got hedefa esasî ew e ev danûstanê Kurdî wernesekinandin ji ber netîce çi ye got berdewam bê ev danûstandin yanî serkeftî bê tevê watê got desthilat divê hevpar bibe û di piştî wextekî de belkî hilbijartin çêbin û em Kurdê Sûrî bi rastî karibin sistêmeke demokratî ava bikin biriya hilbijartinê em karibin nûneretiyeke xwe şerعî ava bikin û hingî PKK teesîra wê li herêmê namêne û loma jî vekarê hat. Newekim got xeterek heye bi rastî Tirk derbasî herêmê dî jî bibin ya diduwa xeteradî ew e got hejmareke mezin ji Kurdê Sûrî ji Kursana Sûrî derketine. Sebebeke esasî siyaseta PYD û ev leşkeriya neçarî revana zaroka minhecê medresê hemû sebebin got xelk derketiye ji Kurdistana Sûrî. Ti îro meyzînê gelek herêm hene got sedî not heştê Kurd bin îro ne sedî bîst sehtenê manetê de. Heke berdewam bê ev siyaset xelk nema divegerê welatê xwe jî yanî wê berdewam ji derve mên tu dizanî li vê dêkê mayî 240,000 Kurdê Sûrî di kempa de dimênin. Hêvî heye siyaseta we werê guhertin bi rastî azadiya siyasî hebe bi rastî siyaseteke ji ber cewendiyê Kurdê Sûrî bikin ev kesê havegerin bes ew naxwazin Kurdê Sûrî vegerine welatê xwe û ev xeter guhertina demografî ne bes li Efrînê çêbû ne li bes serêkaniyê çêbû rast e guhertineke mezin ya demografî li her du herêma çêbûye bes li mentîqa bin kontrola PYD de jî guhertineke demografî çêbûye û sebeb siyaseta we ye.